Ez ê biçim Kobanê ji nava wî bajarê roj avayê Kurdistanê mîvanê min heye. Azad Berxbotan e, welatiyekî ji Kobanê ye. Azad bi xêr hatî. Azad tu niha li ku derê rewşa we çi ye? Rast ez bi Kobanê me dil bixwîn rewşa Kobanê ne baş e bi rastî. Koçberî yê miletê me miletê me xetê rot ku ji Qereqozax da heta Eyn Îsa miletê me li ber wariyana ê gund gişkî koçber bûn hatine bajêr rewşa wan ne baş e. Her alî de zehmetî heye enternet tune av tune kehrebe tune yanî milet Kobanê ji ber Dinyaya va giştî xizmet kir û îro rewşa Kobanê bi rastî ne baş e. Her însanekî şeref û namûs tê de heye gerek ji dinyaya giştî were hawara Kobanê alîkariya kê kanibe bike. Xelkê me Kurd û Kurdistanê em ji baweriya me wan heye tiştê dest wan derdikeve bira îro bikin. Yanî îro bikin meselê bi gotinan mesele çareser nabe. Em li pêş qirkirinekî mezin in yanî. Yanî li pêş çavan e jî dîmen jî hene. Kesî Kurd êdî li ser nüfusê têne têne xwestin ji bo ji bo serjêkirinê. Yani em vê vê dengî xwe digihîne milet giştî bira îro xwedî li Kobanê derkevin. Bajarê ku ji ber dinyayê ve li dijî terorê şer kirî bira xwedî lê derkevin. Baş e Azad, çûn û hatina Kobanê bi temamî qut e? Çûn û hatin li Kobanê temamî qut e, rê Kobanê giştî qut in. Heta gundewarê Kobanê tu ji bajar berve gundewarê Kobanê derkevî rewş ne yanî rewş ne baş e, keşif hene lê dixin. Li wê derê ji dûr de topbaran tê kirin, milet nikane bigê gundê xwe tiştê xwe bînê. Yanî rewşa milet di zehmetiyakî mezin de ye. Baş e ew kesên ku ji derve hatine, ji gundên Kobanê hatine li ku derê dimînin? Niha li milet bi rastî li kolanan e hinek cihê ji wan re hatine peydakirin qebûne derê hane ku milet tenê rojek didi xwe pê derbas bike ji bo belkî riyak were vekirin ji va sivîlan re alîkariyak were kirin ji ber rewş herkî dare zehmetir dibe koçberî zêdetir berve bajêr tê û rewşa Kobanê ji ber miletê Efrîn û miletê dinyayê giştî hatibû giştibû Kobanê ji bo ciyakî aram. Aniha Kobanê jî ne aram e Dilbixwîn bi rastî li ber qirkirinekî mezin e em dîsa dubare. Gelê me Kurd Kurdistanê em ji wan bawer in û heta dawî wê kanibin tiştekî ji bo Kobanê bikin. Çima gelê xwe Azad, înternet bi temamî nemaye. Çima nemaye niha? Meselen tu bi çi xetê diaxifî? Niha cîranekî me heye xeteke Tirkiyê li cem e em nîskî sînorê Tirkiyê em wê xetê bi kar tînin. Wekî din e înternet bi giştî hatiye qutkirin. Tişt Kehrebe ji ber kehrebê înternet nemaye yan jî înternet bi temamî hatiye qutkirin. Kê înternet qut kiriye? Hikûmeta Sûriyê qut kiriye înternet? Înternet ji alî hikûmeta Sûrî de hatî qutkirin. Evana ne hikûmeta Sûrî ne, evana kesê hane hatine întîqama DAIŞ bikin. Dixwazine karekî mezin li Kobanê were kirin, dixwazine Kobanê ji bin de ji ortê rakin. Yani ez dibêm xeterekî mezin e ji bo va qutkirinê înternetê ji bo dengê milet negê em niha nizanin. Miletî me li gundan. Ev grûbê hane bela dibin bin nevî eşîran de bin nevî kes ne nizam çi kîne. Heta hikûmetê Sûrî carna xwe xwedî li wan dernaxe. Dibê evana kîne em nizanin. Vay derbasî nêv gundan dibin çi bi xelkê me Derbasî kîjan gundan bûne Azad? Niha gundê gundê Berxbotanê vale derbasî girik bûne gundê girik. Mistîraha Diclê li wê derê, milet gişkî wê derê nas kir. Derbasa wê derê bûne. Ji wê derê heta Eyn Îsa gundê me Şêxan li vî li vî milî Kobanê derbasî we gundana bûne. Derbasî pir gund e kêlekê riya Duwelî berve Kobanê. Gobe gundê ku kêlekê ber avê derbasî wê derê bûne. Ev kesana ji her kesî re tê naskirin berê bi DAIŞ'ê re bûn yanî. Ana vegeriyana întîqama xwe ji miletê Kurd bikin. Eva heqîqetek e yanî rewş êdî ne rewşa siyasetê û em şiarata bikin. Rewş êdî rewş milet li ber qirkirinekî mezin e hatine întîqama xwe bikin yanî bana. Azad, dema ku înter hikûmeta Îranê înternet li ser xelkê qut kir, Elon Musk înternet belaş da xelkê bi riya Starlink. Hûn daxwazê ji Elon Musk dikin ku înternetê bide we? Bi navê miletî Kobanê ji ji wa Elon Musk re dibêjim heger dikane rewşekî wanî xizmeteke ji Kobanê re bike em ji wî san re dibê saet xweş bire hema yek însan jî xwedî li Kobanê derkeve ji ber dinya ve giştî re şer kirine. Kesek heye alîkariya we bike yanî ti muesesatê navdewletî UN dezgehên xêrxwazî hene ku niha alîkariya we bikin? Bi rastî heval dil bixwîn niha di vê derê de di Kobanê de kesekî ku li me xwedî derkeve tune, kesekî tiştekî ji milet re bêje tune, kesekî riyakê ber vî miletîkê tune ye. Ne muesesat me dîne, ne muesesatê hiqûqê însan me dîne, me ne ragihandin li nav nav xwediye nêv kolanê Kobanê me ti ragihandin nediye. Ê alemî ku inu rewşa Kobanê bigine dinyayê. Em ji va munezematê hiqûqê însan ji dinyayê giştî dixwazin hawara Kobanê ve werin û vî miletî ji ber qirkirinekê alîkariyakê bikin. Rewşa Rojavayê Kobanê çawa ye Azad? Yani êriş êriş li başûr û rojhilatê Kobanê tên ser Kobanê, gundewarê Kobanê. Li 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 Rojava rewş çawa ye? Li aliyê Cerablusê, li aliyê Qereqozax, li aliyê Çemê Ferat. Na îro agahî hatin dil bixwîn dibê derbasî Gobba û Ceedê vak şerîtê Ferêt vay xerbî me derbasî wê derê jî bûne bervemilî Kobanê de dorpêç hîn zehmetir dibe di na her çar aliyan de Kobanî dorpêçê de. Baş. Li alî bakur ti ti yanî ti hereket hene li bakurê Kobanî li ser sînor? Li bakurê Kobanê ti hereket Ti hereket tune ne ema ne kesek nehatî ber sînore ti hereket tune ne ema em nizanin piştî va înterneta qut be em nizanin yanî dewra DAIŞ re va koral me bû yanî di derî re hinek kar hatine çêkirin anha ke çi kar bibe çi pîlan serî me ye em wê nizanin. Qet ji bakur kesek derbasî Kobanê bûye? Xelk. Heta niha Heta niha mixabin kesek derbasî Kobanê nebûye û ehzabê me Kurdî ê Kurdî Kurdistanî li bakur bira ewana karekî bikin werin li pêş vî sînorî bira em jî zanibin ku nû gelek li pişt me heye. Baweriya me heye rê were kirin wê wê werine ema heta niha me kes nediye. Bi rastî miletê me li wî derî dinêre belkî kes xwedî li me derkeve. Azad gelekî spas hêvî dikim rewş baş bibe, baştir bibe. Azad Berx Botan ji nava bajarê Kobanê. Tu her hebî.